دەمباش خوێندەکارین هێژا و دەلال ئیرۆ وانەیەکەن و ئەمێ دەرباس بن دوێ خۆلەکە خۆت وانەیەمە ڕاوەکە لەسەر ڕاوەکانە جارنان ناوێک تەنێ تێرا تێکێشتنا هێزر هەست هەیین ئان ژی واتەیەن پێویست ناکە پەیوێک تەنێ تێری ناکێ لەوێدەکی ئالیکاری bi peyvekê din têxwestin alîkarî bi peyvekê din têxwestin em jê re divê çikê de em bijin ravek heta got ev peyvaya em tê bigihêjin yan em bigên wateyeke nû divir de pêwîstî bi navekî din heye yan bi peyvekê din heye heta got em tê bigihêjin Lvêdekê navê vêna ravek tê gotin. Ravek ev ravek ji di hêmanan pêk tê. Ji di hêmanan pêk tê. Hem raveber û raveker. Raveber ji navdêrê ji bilî veqetandekê tiştekî din nagire ser xwe. Veqetandekê tenê digire ser xwe, veqetandekê binavkirî wên nebinavkirî. Tenê digirin ser xwe û Raveker jî heye lê raveker bi gelek awayan tê. Di cûreyên ravekan de em ê ravekerê xwe nas bikin û di riya wê re di riya ravekerê de em ê cûreyên ravekê jî ji hev derxin. Em ê ji hev derxînin. Li vir cûreyên raveka hene. Cûreyên raveka hene li cem e yek jê raveka navdêran, raveka cînavan, raveka rengdêran, ahavanavan û raveka hokeran. Ev her çar ravekên bingehînin di cemet zimanê Kurdî de. Di ravekên din hene, ravekên din alîkar ew jî em ê li ser wan jî bisekinin piştî gom her çar ravekên bingehîn xelas kin ravekên zincîrî û ravekên rêzîn. Ravekên rêzîn û ravekên zincîrî. Niha em ê derbas bin cûreya ewil yan raveka navdêran. Raveka navdêran Çawatê. Raveka navdêran dijî raveka navdêran de hem raveber û hem raveker jî navdêrin. Hem raveker navdêrin. Yani dema got em li peyvê binarin, em li ravebera xwe binarin, raveber navdêre. Em li ravekerê jî binarin, raveker jî navdêre. Rok navdêre. Ronî jî navdêre. Roniya rokê. Her du jî navdêrin lê raveber veqetandekê dikirî ser xwe û raveker divir dî ji ber got navdêre. Navdêr ji bilî tewangê pêve nagire ser xwe. Ev raveka navdêran e. Raveka navdêran ji di cûreyan pêk tên. Divê em tê bikêjin kanîn çi cûre ne. Yek jê raveka navdêran a binavkirî. Ya diyemî raveka navdêran a nebinavkirî. Raveka navdêran a binavkirî û raveka navdêran a nebinavkirî. Em ê bên ser ayê kemîn raveka navdêran a binavkirî. Çawa em ê vê ravekê nas bikin. A binavkirî û a nebinavkirî. Em ê mînakê kebînin û li ser wê mînakê em ê baş pê bihisirin. Helbesta bêrîvanê pir xweş e. Helbesta bêrîvanê pir xweş e. Em ê bên li ser vê raveka xwe em ê bimezînin. Çawa helbesta bêrîvanê raveka navdîrî û ev raveka navdîrî a binavkirî. Çima me navê nakiriye raveka navdîrî û çima a binavkirî. Raveka navdîrî ji ber got raveber
û raveker her du jî navdêr in. Raveber û raveker her du jî navdêr in. Ji ber vê yekî ev menavê wê nakirî ev raveka navdêran e. Çawa bûyî ravek diriya veqetandekê re diriya veqetandekê re got bi raveberê ve bûyî diriya vê veqetandeka binavkirî navê na bûyî ravek. Raveka navdêran a binavkirî ji ber got veqetandeka me divir de veqetandeka binavkiriyê. Veqetandeka binavkiriyê navê vê ravekê raveka navdêran e a binavkirî. Raveka navdêran a binavkirî. Me got raveber navdêr e raveker navdêr e. Raveber ji bilî veqetandekê pêvê nakirî ser xwe veqetandeka me a girtî ser xwe. Raveker ji ber got raveka navdêrayê raveker ji birî tewangê pêvê nakirî ser xwe. Bêrîvan navekî meyî. Veqetandeka ê tewanga ê girtî ser xwe. Ev tewanga hane tewanga navê bêrîvan e. Bêrîvanê helbesta bêrîvanê. Ji ber vê yekî em vêna navê wêna raveka navdêran a binavkiriyê. Em ê gelek mînak nabînin li ser a veqetandeka a binavkirî. Raveka navdêran a binavkirî bi hemû veqetandekên xwe. Yani bi hemû veqetandekên xwe ê binavkirî. Helbesta bêrîvanê me got a veqetandeka meyî bi helbestê ve bûyî. Ana birayê sosinê birayê sosinê fermandar e. Birayê sosinê fermandar e. Birayê sosinê ev jî raveka navdêra a binavkirî. Çima a binavkirî ji ber got veqetandeka nêr ê bi navê birayê ve bûyî bi raveberê ve bûyî em jêr dibêjin veqetandeka a binavkirî. A navdêran a binavkirî ji ber got ravekera me jî navdêr e. Navdêr e sosin navê. Navê mirovan e. Divir de sosinê tawan girtî ser xwe. Sosinê tawan girtî ser xwe ji ber got navdêrê ji bilî tewangê raveker ji bilî tewangê pêvê nakirî ser xwe di raveka navdêran de. Di raveka navdêran tenê de tewang ew navdêrê got ravekerê datî tewangê digirê ser xwe. Lê raveber herdem wekî me got ji bilî veqetandekê pêvê nakirî ser xwe. Ev veqetandeka meyî di helbesta bêrîvanê de di birayê sosinê de veqetandeka a nêr e. Em ê ana bên veqetandeka a pirjimar jî a binavkirî jî di mînakê xwe de em ê bêjin. Deştên Kurdistanê pir fireh in. Deştên pir fireh in. Deştên Kurdistanê pir fireh in. Deştên Kurdistanê ev raveka me yî. Ev raveka me yî raveka navdêran e. Çima raveka navdêran e? Ji ber got raveber û raveker her du jî navdêr in. Raveber veqetandeka pirjimar girtî ser xwe û raveker jî tawan girtî ser xwe. Kurdistanê. Deştên Kurdistanê. Deştên Kurdistanê pir fireh in. Ev mînakana her sî mînakên me li ser raveka navdêran a binavkiriyê. Raveka navdêran a binavkiriyê. Em ên ha derbasî cureya diyemîn bibin yan raveka navdêran a nebinavkirî. Raveka navdêran a nebinavkirî. Raveka navdêran a nebinavkirî di vê ravekê de veqetandeka nebinavkirî bi raveberê ve dibe. Veqetandeka a nebinavkirî bi raveberê ve dibe. Em ê mînak nabînin keçeke şêrînê çû dibistanê. Keçeke şêrînê. Keçeke şêrînê çû dibistanê. Ev keçeke şêrînê ev raveka me yî raveka a navdêriyê
آن بنافکری چما ناوینا مکری راوکا نافدیران آن بنافکری جبرگو راوبرامه و قطاندکا آن بنافکری گرتی سرخواه کچک شیرینه راوکرامه جی نافدیره طوان گرتی سرخواه اف طوانگا می گرتی سرخواه جبرگو شیرینه نافدیره که می کچی می و قطاندکا نبنافکری و می گرتی سرخواه و قطاندکا نبنافکری و می گرتی سرخواه امی آنا که لسر یان نیر میناکی که بینن پسمامکی هیلینه دیروکناسن پسمامکی هیلینه دیروکناسن پسمامکی هیلینه بالا خوبتن وی راوکانه پسمامکی هیلینه اف راوکا نافدیرانه راوکا نافدیرا نب نافکریه راوکا نافدیرا نب نافکری جبر گو راوبرمه و قطاندکا نیرو نب نافکری گرتی سرخواه دما گو راوبرمه و قطاندکا نب نافکری بگری سرخواه ام جرد بجن راوکا نافدیران نب نافکری هیلینه جی نافدیره و جهه وینا راوکره و دما گوجه نافدیری کی راوکر به جبلی طوانگی پیبن ناگری سرخواه طوانگا می گرتی سرخواه اف جبر گوجه وی راوکره یک راوکره راوبر و قطاندکی دگری سرخواه راوکر گو گنافدیر به طوانگی دگری سرخواه امین ها میناکی کی یال سر پرجمار و آنب نافکری پرجمار و قطاندکا پرجمار و نبنافکری چاواد راوبرت دی هلبستنا جگرخوین دلسوجن هلبستنا جگرخوین دلسوجن هلبستنا جگرخوین دلسوجن هلبستنا جگرخوین افرا بکا می افرا بکا نافدیرانه یان نبنافکری چما را بکا نافدیران نبنافکری جبر گورا و برامه و قطاندکا پرجمار نبنافکری گرتی سرخواه جبر ویکی ناوی وینا را بکا نافدیرانه نبنافکری را ببر و قطاندکا نبنافکری گرتی سرخواه جگرخوین جبر گو ناوی کینیر گرینگی بطوانگی آویناتنه تکاری بیشه هلبستنه جگرخوینی لی حری پیویست یعنی ناوی نیر نه پیویست یعنی نه گلکی گرینگی گوت ناوی نیر بطوینه یعنی تکاری بطوینه و تکاری نطوینه جی اف هفو کامن اف راوکا نافدیرانه نبنافکری راوکا نافدیرانه نبنافکری نها امی درباسی خارج دببن تایبت مدین راوکا نافدیران هن تایبت مندین وانان راوکا نافدیران هنه وان تایبت مندیاجی دوی ام خوشک زانبن خوندکارین هجا تایبتین راوکا نافدیران یک جه تایبتین راوکا نافدیران دویجه پیبین گوراوکی چه دکن ایدی دبن وکی قالب و ناین پرچکرن یعنی دماغو امبیجن وکی امبیجن میناک سازین روج آوا یان امبیجن هلبستا جگرخوین هلبستا جگرخوین اف دما گوجه وینا دندری هفو کید بی اف هر دو وکی قالبن
her du cihekî dikirin tehindirê hevoka min de wê cihekî bikirin wekî qalibin ji hevdû nayên cuda kirin ji ber goravekek çêkiriye. Ev her du peyvana her du navdêrana di hindirê hevoka min de ravekek çêkirine û cihekî dikirin. Yani mînak dema wan bêjin helbesta cegerxwîn pir xweş e, helbesta cegerxwîn, helbesta cegerxwîn evaya kirdeyê hevoka min e. Cihê wê kirdeyê helbesta cegerxwîn. Cihê wê na belkî bereser bê, cihê wê na belkî têrker bê. Yani ber vê yekê em dibêjin ew raveka gotê çêkirin ji di navdêran her du wekî qalib ji hevdû nayên cuda kirin, ji hevdû nayên veqetandin. Ev ravekekê çê dike. Ji raveber û ji ravekerê pêk tê. Yek ji wan me got jî yek ji wana raveber e yan dîmîn raveker e. Raveber rave dibe. Raveber rave dibe. Raveker wê rave dike. Peyva berî xwe navdêrê berî xwe rave dike. Lê helbest rave dibe. Ji hêla ravekerê re. Ev cureyên vê ravekê cureyên vê ravekê ji raveber û ji ravekerê pêk tê. Ji raveber û ravekerê pêk tê wekî qalib ev her du peyv dibin yek û ji hevdû jî cuda nabe. Ev yek ji taybetiyên ravekanê ji hevdû qut nabin. Em giyan taybetmendiya a diyemîn dibêje dema got hindirê hevoka min de raveber bêtirî zêdetirî di ravebera bê yan sê raveber bê bi ravekerekê tenê em ji wê ravekerê em bêjin ravekera hevbar. Ravekera hevbar. Mînaka me dibêje pirzgirêk, alûzî û kêmasiyên mirovan pirin. Li vê de kêm bala xwe bidin raveber çend raveber di vir de di hindirê hevoka min de hene û çend ravekerin. Pirzgirêk, lawazî û kêmasiyên ev hersî peyvên navdêrên guhatine hersî jî ev raveberin. Raveberin bi ravekerekê tenê radî mirovan tenê ravekera vê hevokeyî. Dema ku ev ravekera hanê bi sê ravebera hatî em navê vêna dikin ravekera hevbar. Ravekera hevbar ji hersî re pirzgirêkên mirovan, lawaziyên mirovan, kêmasiyên mirovan. Ji bo kurtasiyê di zindirê zimanê Kurdî de û ji bo hesaniyê me bi ravekerekê tenê jê riştî ji hersî ravebera re. Pirzgirêk, lawazî û kêmasiyên mirovan. Di vir de ev ravekera hanê navê wêna ravekera hevbar e. Ravekera hevbar e. Di taybetmendiyek de jî taybetiyên din jî ravekan de dibêje dema ku îca yek raveber be û çend raveker dubare bibin di hindirê hevokê de. Em ji wê raveberê re jî dibêjin ravebera hevbar. Çawa ravebera hevbar? Bala xwe bidînin. Bêjin di malê de darên hinar, sêv, hejîr û gûzan. Hinar, sêv, hejîr û gûzan hene di malê de. Yan di mala me de. Darên hinar, sêv, hejîr û gûzan hene. Darên raveber e. Darên raveber e. Lê hinar, sêv, hejîr û gûzan ev her çar pey jî ev her çar navên guhatinê piştî raveberê ev ravekerê hevoka min in. Ev ravekerê vê ravekê ne. Ev navê vêna dikin ravebera hevbar. Ev raveber ji her çar ravekera re. Ji her çar peyvên got raveker hatine. Yani ravebera hinarê, ravebera sêvê, ravebera hejîrê, ravebera gûzanê. Ev taybetmendiya a diyemînê de ravekan de. Niha em ê bên ser taybetmendiya a sêyemîn çi ye? Taybetmendiya sêyemîn dibêje dibe ku raveka navdêran dibe ku raveka navdêran bibe raveber
آنجی راوکرا راوکک دن آنجی راوکرک راوکک دن میناک دبیجی خواندکارن دبستانا جگرخوینه یا عفرینه چون موزخانه خواندکارن دبستانا جگرخوینه یا عفرینه چون موزخانه بالا خوابتن چند راوک ده هفوکا من ده هنه خواندکارن دبستانا جگرخوینه خواندکارن راوبره دبستانی جی راوبره جگرخوین راوکره دورد جگرخوین راوکره هفباره یان هر دو راوبره لی خواندکارن دبستانا جگرخوین همو دبه راوبره عفرینی دور عفرینی راوکره عفرینی راوکره خواندکارن دبستانا جگرخوینی راوکه اف راوکه هنه همو دبه راوبره راوکره عفرینی اف تایبت مندیا سیمینه لسر راوکه نافدیرا تیبینی که او تیبینی هانه جی ام بیوین خواندکارین هجا باش بالا و بکشینه جبر گومه دسپیکی جید گود دما کو وقتاندک نکو نافبرا دما کو وقتاندک نکو نافبرا راببر و رابکره ده او پیوانا نابن رابک نابن رابک میناک انت از بجم گلا سور گلا سور ev raveke çima raveke ji ber goveqetandek ketîna bera her du peyvandê evaya bû ravek lê dema got em vê veqetandekê ji navbera her du peyvan her du navdêran biborîn her du peyvan em hîn nabe ravek mînak ez bêjim gulsor gulsor ji ravekê ket ji ber goveqetandek neket navbera wana de ev ne ravek e lê ev tenê ravek e çawa em ravekê pênase dikin dema ku em bibînin veqetandek ketî navbera di peywandê ev manayena têwa te ya got ev bûyî ravek lê divir de veqetandek neketî navbera we lê bûyî peyvekî hevdûdanî gulsor peyvekî hevdûdanî ne ravek e Niha dirûpela bîstan de hîndariyekê ye em ê bi hev re çareser bikin û em hêvînê hûn jî li malê van peyvanê ca têxin hevoka de em ê raveka çêkin ji van peyvan dibêje bi peyvên li jêr şeş ravekên navdêran çê bikin em ê van peyvan em ê raveka çêkin lê hûn jî li malê têxin wan raveka têxin hevoka de cihê wana bera hevoka de saz bibin rûpela bîsta de bimezînin li aliyekî danîne dar heval parêzname gul xwendekar demjimêr li aliyê din danîne dibistan dest çiya serok hinar buhar em ê çawa ji va peyvan em ê çawa raveka çêkin dar peyvekê ji van peyva wekî em ê wekî dar heval parêzname gul xwendekar demjimêr em wekî raveber lê binirin
ام وکی رابه بر لیب نرن امین ها جوان پیوین دبستان دست جیا سروک هنار بوهار امی وکی رابه کره وام رابه برا امی بنقینن دار چپیت کویش بوگو ام رابه که چکن رابه که ناف دیران دار دبستان دست جیا سروک هنار دارا هناره دارا هناره دارا هناره رابکک جمر شکر رابکا نافدیران هات ساز کرن رابکا نافدیران هات ساز کرن امی بین پیواد یمین هواله کی هواله جیا وکی نافدیر هواله جیا هواله افجی رابکا نافدیری ما درخص جوان هر دو پیوا پارێزنامە یا سەرۆک ev jî wekî ravek hatî avadiriya veqetan dikire me kir ravek gula buharê Gula buharê ew jî raveka navdêrî ye. Xwendekar dibistan xwendekarên dibistanê. Xwendekarên dibistanê. Ev jî raveka navdêrî ye. Demjimêra destan. Xwendekarên hêja divan hevokên me de çawa ravek ev ravekên me hatin pêşiya me wekî raveka navdêran ji van peyvan derxist em hêvîne hûn jî li malê van raveka ji xwe re têxên hevokekê de û her yek di hevokekê de bikar bînin cihê wê na di hundirê hevokê de nîşan bikin û bimînin di xweşiyê de xebat xweş.